کوچبرên ku ne welatiyên Amerîkî ne nikarin di hilbijartinên federal de deng bidin. Ew ên ku dibin welatî dikarin di her hilbijartinekê de deng bidin piştî ku ew sûnd bixwin û xwe ji bo dengdanê tomar bikin. Gava yekê ji bo welatîbûnê li Amerîka wergirtina Green Card e an ku mafê rûniştina herdemî. Mirov dikare Green Card bi çend riyan wergire wekû sponsoriya malbatî, kar û penaberî. Di piraniya haletan de koçber mafê welatîbûnê distînin piştî ku wekû hilgirên Green Card 5 salan li Amerîkayê dijîn. Ev yek dibe 3 sal eger ew Green Card biriya zewacê li gel welatiyên Amerîkî werbigirin. Gavên ku maf didin mirov bibe welatiyê Amerîkî ev in: şandina serlêdana welatîbûnê, derbazkirina hevpeyvînê û testên zimanê îngilîzî û perwerdeya sivîl û beşdarîbûna rêwresmên sûndxwarinê. Bi giştî, çend haletên taybet ji bo hinek grûpan hene wekû endamên leşkeriyê, hevjînên welatiyên Amerîkî ku li derve dijîn û zarokên welatiyên Amerîkî. Hevjînên welatiyên Amerîkî yên ku li derveyê Amerîkayê ne ji ber karê wan li gel hikûmeta Amerîkî di nav de jî leşkeriya Amerîkî maf heye ku bêy qanûna rûniştina li Amerîka dikarin serlêdana welatîbûnê bikin li dema ku ew ji derveyê Amerîkayê bin. Piştî ku dibin welatî, koçber maf heye ku di hemû hilbijartinên federal û wilayet û xwecihî de deng bidin. Di nav de jî hilbijartinên serokatiyê. Ji bo kesên ne welatî, di nav wan de jî xwediyên Green Card qedexe ye ku di hilbijartinên federal û yên wilayetan û piraniya yên xwecihî de deng bidin. Kesên ku bi awayekî neqanûnî dengdanê bikin, dê rastî ceza, zindanîkirin û derxistina ji Amerîkayê bên.